Ji bernama Hilbijartin 23 silav ji we re temaşevanên hêja. Em îro li Qoserê ne. Em ê berê xwe bidin kolanên Qoserê û dengê gel guhdarî bikin. Em ê binêrin ku atmosfera vir çawa ye ji bo hilbijartinê. Merhaba ji we re. Merhaba ser çava xwe min. Hûn çawa nin? Baş e baba Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê te bi spas dikim. Em spas dikin ji we re. Em berê xwe dan kolanên Qoserê me got em binêrin amadekariya hilbijartinê li vir çawa ye hûn çi difikirin? Hûn ser çava ratinin. Partiya me belî ye. Em ê bidin a xwe me wekî din ka kîjan heye? Wekî din tune. Wê bendewariya we çi be ji partiyan û ev hilbijartin wek hilbijartinên din nine? Îşala wê tiştê xweş çêbibe. Hêviya me ev heye. Ev tu lê nere ev ekonomî krîza Tirkî berbat bûye. Îşala wê düzelmîş bibe en qisa zeman de. Guhertinek hewce ye ji bo vî welatî. Ma îsal 10 sal hewce bû. Ji 10 sala şûnd werê çêbû. Gotinên we heye ê ku biçin ser sandoqa hûn dixwazin çi peyamê bidin? Îşala wê Siqintî çênebe. Her kes êla xwe wê sindoqa sahîb derkeve înşallah. Em spasiya xwe ji te re dikin. Min ser çava re hatine. Merhaba ji we. Me ratin, ser serê min, ser çavê min ratin. Sax bin spas dikin. Fikra we li ser hilbijartinê çi ye? Wek hûn zanin îsal hilbijartinek heye pêşiya me 14 Gulanê. Hûn çi difikirin gelê Qoserê amadekariyek çawa dike ji bo hilbijartinê? Û sonuna kadar em hade Yeşîl Sol Partîsî ne û ser çava ratin û aran wesalan. Spas dikin her hebin. Amadekariyek li vir çawa heye yanî ji bo gelê Qoserê hûn dixwazin çi bêjin? Îsal hilbijartin ne wek hilbijartinên din be. Cudahiya wê hûn dikarin hinekî ji me re bêjin? Rastî tu bixwazî gelek miletê me perîşan bûne. Pir feqîrê vir hene, mexdûr hene, îşsiz hene û em dixwazin değişimik çêbibe yeka werê edaletlî be. Em tiştî werê dixwazin. Em dixwazin yekî werê bê ser. Sonuna kadar jî ev e. Jê pêvtişkî ser çavan hatin. Spas dikin her hev. Û eyda we jî pîroz dikim û ser çavan hatin ala we sala. Ser serê me. Merhaba ji we re. Merheba ser çavan. Çawan in? Sax bê Xwedê te razî bê. Em îro li Qoserê ne. Me got em dengê gel guhdarî bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye wek hûn jî zanin. Hûn çi difikirin? Bendewariya we çi ye? Fikra me em dixwazin bi reîsê me rabe ê me kurmanc e. Em dixwazin ew rabû çêbibû ê de cê bikevû em jê xelas bin. Ji pê tişkî de em ê bê çi me. Ji bo vê guhertinê çi hewce ye? Ray hewce ye. Raya xwe me re bidê hewce dike ray ew jê pê tişkî alîkarî me rê çi bike. Çi bi destê mere bê gere mere bike. Yê ku biçin ser sandoqa, tu dixwazî çi peyam bidî wan? Yê ku biçin raya xwe bi kar bînin, peyamên te ji bo wan çi ye? Bila çawa xwedî derkevin raya xwe? Ew wijdanê xwe dimînin ma, ew çikiya xwe dimînin ma. Kes di hundirê kesî tune ye, kes qelbê kesî tune ye. Ew îmana xwe dimîne. Îmana kê saxlem be wê bidê. Me berê xwe da Qoserê, me got em gelê dengê gelê Qoserê guhdarî bikin. Spas dikin her hebin. Hilbijartinek li pêşiya me heye em dixwazin fikrê we bizanibin. Hûn çi difikirin? Yew fikra me zaten bellî ye ma ne hewce em bêjin tu hatî merkeza me Sol Partî yê. Yanî ji 100 hebî 99 heb zaten görüşa wan ê yek be. Ez me rê difikirim te ji kê sawal kiribî jî eynê cewab dayî te büyük ihtimalle. Dawiya dawî em dixwazin vêya bipirsin, guhertinek ji bo ji bo vî welatî hewce ye? Biçe ve bigo welatparêzê me bên ser îktîdarê. Ê ji te zaten min ji wê bigota ka wêya jî çêbibî û mûdeyî yanî hey siqintî çênebe ji wê çaxê de em em jî hinkî li wêya dişûn wî ji dibin. Yanî hinkî mesele. Me bê ser partiya me serokwezîrê me bigo bibe serokwezîrê Tirkî te fêm kir. Demek zehmet e ew ê pişkî süreçî derbas bibe. Lê em bawer dikin ku em ê bi ser kevin û ev welatê me wê giş bi destê me keve. Ev belediya ku qayûmê ana destê wan de yî ne li welatê me miqatene ne li tişkî. Em dixwazin belediya me were dîsa her tiştê me rast bike. Vê dekirinê taxa mît û ajana. Nelet di wan mît û ajana bê ku di binê erdê keve. Niha dora me jî di mît û ajane ne. Dengê mû qula guhê giş a. Ev vê peyva tehdîd û lara qalgilamîj dikin. Çi algilamî dikin bala bikin lê bala zanibin ki em ê têkevin xewnê wan, em ê têkevin em ê têkevin xewnê şevê wan. Lê ez bawer dikim ku wê welatê me bi ser keve. Merheba qewet we. Sax bî rehmet lê bavê Xwedê ji we razî be ji wir jî qewet be. Spas dikin. Baş in? Sax be Xwedê ji we razî Xwedî malê bide. Em îro li Qoserê ne, me got em dengê gelê Qoserê guhdarî bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin? Ê wela ma em çi bifikirin? Em ê weya xwe bidin xwe. Em ji xwe re ne ji bo xwe ne. Em ê ji bo xwe yaşamiş em ê ji bo xwe bijîn. Erê wela. Ê wekî ev e. Wek esnaf û wek gel bendewariya we ji partiya nû çi ye? Îsal HDP bi Partiya Çepa Kes dikeve hilbijartinê. Bendewariya me damlî bin dest e û zorlixê de ye. Ka ê çi bike tiştî kirikar tişkî jê bixwazin kî. Em oya xwe ji gelê xwe dixwazin ku oya xwe bidin xwe. Ê ew e tiştê me dibêjin ewan in me bêjin çi. Wek îktîdar divê guhertinek çêbe hûn dibêjin? Ê wela em nikarin wê tişkî bêjin. Zat hûn dibînin li ber çava ye her tişt. Her tişt ber çava her kes her kesî zane. Gotinê wê dawî ji bo hilbijartinê heye? Hilbijartin bira miletê me yek be oya xwe bid xwe. Em wê ji wê miletê xwe dixwazin ew wek nivîşin. Spasiya xwe ji te re. Xweş. Sax be Xwedê ji te razî be. Em îro li konserê ne. Em dixwazin fikra we bizanibin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin? Ji barzê me bi dixwe. Yanî Yeşîl Sol Partî, Partiya Çepa Kesk. Erê. Bendewariya we çi ye ji bo partiya nû? Wek esnaf hûn çi difikirin? İnşallah em ê serkevin. İnşallah serkeftin ji werin. Serkeftin gelê kurmanc are. Gelê kurd. Atmosfera Qoserê çawa ye gelemperî? Gerek gerek yanlış nere. Destê xwe ser wijdanê xwe de gerek yanlış nere. Erê. Spas dikim baş. Em spas dikin. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Ev hilbijartin wê ne wek hilbijartinên din be. Bendewariya we çi ye? Ê em em dixwazin îqtîdar de giş bibe û bo ev buhayiyê milet perîşan bûye. Ê ji te re bêjim milet niha kare geçînmiş bibe. Zulmek heye dor tê de. Em dixwazin de giş bibe. Înşallah jî wê de giş bibe. Atmosfera Qoserê çawa ye ji bo hilbijartinê îsal? Atmosfera Qoserê pir baş e. Îsal jî pir xweş tiştê xweş çêbibe. Em ê pir derxin înşallah. Peyamên we ji bo ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin çi ye peyamên we? Ê me em oya xwe didin xwe. Em didin Navê xwe. Em didin Kurda. Em Kurd in em didin Kurda. Ji ewliya xwe ji ewil heya axir. Merheba. Hela zel çava. Çawan in? Sax bi rehmet diyo bavê te be. Em îro li Qoserê ne. Em dixwazin çend pirsa jê re bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin? Wê guhertinek çêbe? Em ê bidin xwe ma em ê bidin kê? Bira Erdogan wê here. Son, hew. Kiştik dizî, malê Tirkî nehişt, giş dizî. Çikî di? Halê we û esnafa çawa ye? Wala hal esnaf îş tune ava tu dibînê. Ma ka çi îşê yî? Em îro çi difiroşin em nema karî sibê wî perî têxin dewsa wê. Atmosfera Qoserê ji bo hilbijartinê çawa ye? Wela atmosfer pir germ e, pir baş e. Û ava meha rojiyê çû îsa nema kar kîlo goşt bikir bi malê û derewa dikin dibê hema em têr in û her kes têr û kî têr awa ber her kîlo goşt bikire wê dibê ez têr im. Pîvaza bûyî 30 milyonî. Îsal HDP bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê bendewariya we ji partiya nû çi ye? Wala partiya nû ma partiya nû em ê bidin partiya nû Çepa Kes ma em ê bidin kê? Diz miz na çû. Dawa diza mir. Gotinên we yê dawî heye ji bo gelê Qoserê yê ku biçin ser zando? Kiştik milet bide partiya me û bera Erdogan here. Merhaba ji we re. Merhaba, ser çavê min, ser serê min bi xêr hatin. Nav xêrê de bin. Em îro li Qoserê ne. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin derheqa hilbijartinê de? Wele îsal Yeşîl Sol partiya me yê derxîne û îşale Erdogan dernaxîne û heya karibe kurmancê me bira ser sandixê xwe bi, raya xwe bide Yeşîl Sol Partiyê. Ax Partî Max Partî kesinîkle bira tune bi îsal. Kurmancê me zane bi zaten way dizane çi halî de ye çi durumê de ye. Gerek îsal Yeşîl Sol Partî derxîne wekî ne kesinîkle Ax Partî bira dernaxîne. Bira ser seçimê xwe xweşik bisekine, ser sandixê xwe xweşik bisekine. Û dizî yê çêbibe yanî ser sandiqa kesinîkle bira dizî çênebe, kurmancê me bira ji xwe ser sandixê xwe bi. Xwedê we kî bi diziyê car çêvê. Heya kare bira ser sandixê xwe bi. Bira kesinîkle nebe ji Erdogan ez hem ya ez tune min Yeşîl Sor Partî wekî dê kesinîkle tune yî. Yanî giş mista wî de yan arê çî dike jî kurmancê me zanibe nehêl biguhere. Heya kare bi zaten kurmanc wadê ge destekê bide wî ew ê biguhere û kurmanc destekê nede Xwedê kî bi îsal sona wî zaten nemayî dawayî mirî îsal. Ha wala. Atmosfera gelê Qoserê çawa ye? Hûn çi dibêjin? Qoser îsal super e. Qiziltepe îsal tam maşala xweş xwe daye. Xwedê qevî jî îsal wê derxi jî yanî kesînîkle wê derxi îsal erê wala. Me berê xwe da kolanên Qoserê, me got em dengê gel guhdarî bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye, hûn çi difikirin? Wallah em ê me em em ê HDP çî ne. Yano ji wê pêv em nadin em nadin tu partiya. Ev jê pêv şika me tune. Ev hilbijartina îsal ne wek hilbijartinên din e. Bendewariya we çi ye ji hilbijartinê îsal? Wallah em xizmetê dixwazin. Em wekî din em tişkî naxwazin. Yano xizmet. Îsal HDP bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Hûn derheqa vê de çi difikirin? Ey wallah em cirkî me xwedî ye em ew in. Em HDPçî ne. Yano jê pêv tu çika me tune. Eh. Gelê Qoserê wek atmosfer çawa ne? Baş 100%. 100% tu guh nedivanê dinê deherûtê giş boş. Erê. Li gorî we çend parlamenter ji Mêrdînê derkevin? Wallah em gere em gere pênca derxin. Yano pêncê me xirantî ye. Înşallah me heyî şeşa jî derxin. Eh. Gotinên we yê dawî ji bo yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Peyamên we çi ye? Gerek giş herin. Yano ji yextiyara bigire heya gênca kompîle gere herin. Eh gotina me ev. Merhaba. Merhaba ser çavê me abla min bi xêr hatine. Me bi xêrê de bin. Gelî hevala. Em spas dikin. Em îro li Qoserê ne. Em dixwazin dengê gelê Qoserê guhdarî bikin. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Ne îsal her sal em eynî abla ku ferq nake. Ku çawa ji te re bêjim ême ême cî Qoserê belî ye. Partiya me jî belî û em jî belî ne û ez Mazlûm, ez Xursî me ji Elî Paşa me ji Ekîncîlera me. 3000 reyê me heye, 3000 reyê me ji HDP'ê re ye. Em açiq dibêjin ji şertê hûn ê paylaşbîş bikin ha. Hûn nekin ez ê birevim. E, ka ji siwalek din jî bikin ji birê xwe re. Li gorî we çend parlamenter ji vir derkeve? Bi îzna Xwedê gişê derkeve. Bi îzna Xwedê şeş heft heb çava çend hebê rabê giş derkeve. Karê bi min jî rakene te jî derkevim. Ka di bölga me çend heb rabûnê HDP çêke nizanim şeş heb rabûnê her şeş bi îzna Xwedê şeş navê Xwedê xweş zaten. Em ê her şeşa jî derxin. Di baxemsê jî baxemsê jî yek rabûyî bi îzna Xwedê belkî ew jî derxe. Em em were dibêjin çunkî ew di nav partiya xwe de yanlişî li hevdu kiribûn. Fêm bikin bê ji wer çi dibêjim. Îcar ji pêş AK Partiyê derketin çûn baxemsizê û qala partiyê dijmer nekin. Ka partiya dijmer çi kiriye 22 sal 23 sal ka ji mer çi kiriye? He? Tu jî mir bêje abla. Ka partî ji ber çi kirî bila dengê te ji te kevî. Wek esnaf, wek gel bendewariya te çi ye ji partiya nû? Îsal hdp îsal hdp bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Bana ca xwe bim ku ew çi dibin çi ew çi davêne lo belediya me. Qeyûm nabêje belediya me super e, miletê me super e, kurmancê me ji hevdû baş in, kurmancê me ser hevdû derin. Ê xera dike ev AK Partî ye. Ne ne AKP, AKP ye. Ma çima hûn HDP'ê navê de giş dikin, her sal navê partiya me de giş nakin. Her sal navê de giş dikin, kî de giş dikin, ma Rebbê Elemê de giş dikin. Ji bo çi? Çima em tiliyê xwe were dikin? Tu jî nek Rabîa. Atmosfera gelê Qoserê çawa ye? Ew giş wek min in. Ez bi qurbana giş re bim, van kurmancê baş, kurmancê ser zimanê xwe re bin. Xweta kurmanc bibin yek em ê qezan bikin. Ma 40 milyon kurmanc yê Tirkî. Erdogan jî bi xêra kurmanca ye. Wellahî Erdogan jî bi xêra kurmanca ye. Bira kurmancê me kurmancê bi namûs, bi şeref, kurmancê bi hesiyet gerek îsal reqorê bişkînî welleh. Ez beyaz zanim. Gelê Qoserê yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Wek peyamên te ji bo wan çi be? Ma peyamê min gerek giş wek min be. Wellahî ez ne görevlî bibim ji zerim wê dirayê min. Ku ez ne görevlî bim. Hinek ez bûme şahîd mesela dönema çû xalo. Ê cam oy qulamî jî bikira nizane, kurmanc jî nizane. Ez dibêm bida çiçekê ê di dibê pêr nere hadî be sen onunla gitmiyorsun. Ez açık açık ketim pişt perdeyê min distê wê ser waya xwe sus derket. Gerek giş were bi netirsin. Bitirsem nagên cîkî. Heya em nebin yek em ê giş herim yek bi yek. Xwe bikin yek. Adê çawa dikene. Tu jî xwe bikî yek. Ê bes ê me ev ji bo hat. Ev ji bi tê. Gelî kurmanca ji bo Xwedê û pêxember ji wir dibêjim law. Ez mazlûm ez xursî me ji ekincîlera me. Bira bê min bigirin. Ji min ferq nake. Ez bi qurbana kurmancê baş bim. Îsal xwe bikin yek law. Law îsal tenê xwe bikin yek law. Em îro li Qoserê ne. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye 14 Gulanê. Em dixwazin fikrê we bizanibin. Hûn çi difikirin bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Wala ji hilbijartina îsal divê em ewilî Kurd bibin yek û bi rastî ana genelê Tirkî gişî dixwaze ev îktîdara ana heye yanî biqel'e here bi rastî û bi rastî yanî ê ji hevalî wî bûn ê pê re bûn jî. Dixwazin ana deqe berî deqê herin jê xelas bibin. Wek çawa wek tu kûçikekî bi zorê girê de û li cem xwe bigerîne, ana xwe wilo dibîne. Ez bi we bawer im yanî. Bîzna Xwedê jî înşala zaten îsal dîsê ew ê HDP bi ser keve. Li gorî we ji Qoserê çend parlamenter derkeve? Bi Xwedê hege şeş bin wê şeş jî derkevin, hege deh bin wê deh jî derkevin. Çunkî Qoser bi rastî jî Bi rastî jî di gelek rojê teng de hûn zanin, hûn berê zanin yanî Qoser, miletê Qoserê di roja tengayiyê de li ser nigayê hertimî, her demê em li ser niga ne û înşala wê parlamenterê me giş pêş kevin. Wek gel, wek esnaf ji bo gelê Qoserê yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin peyamên we ji bo wan çi ye? Peyamê me sadece ev e, ez dixwazim heya son nefesa xwe jî li ser wê sandiqê bin, jê qut nebin. Çunkî ew ê hîlewarî zêde tê de be. Yanî çi ji destê wan bê wê bikin. Ez wilo bêjim ji bo ji destê xwe bernedin vê îktîdarê. Lê ew bi çi ma bijî heya xwîna me demlak jî hebe, divê em li ser wê sandiqê bin, ji wê dirê qut jî nebin. Û wan bi bi çava bijmêrin divê. Yanî ez vê ji gelê xwe dixwazim. Wek hûn jî dizanin 14 Gulanê hilbijartinek heye. Wek gelê Qoserê fikra we çi ye? Wala daxwaza me ev desthilatdariya nuh bê guhertin a kevr bibûrin. Em dixwazin hikûmetek nuh bê yek nuh jem. Hebkî demokrat ke aboriya Tirkî hebkî ber bi çareseriyê ber bi başbûnê bibe. Yanî bi rastî jî milet giş perîşan bûne. Yanî feqîr û xizan û û di warê aborî de, di warê bêkarî de, bêkariyê de yanî milet pir mexdûr bûye. Bi taybetî welatê me hêla Kurdistanê û ji xwe li Tirkiyê bi gelemperî giştî wereyî lê bi taybetî jî welatê me bêtir mexdûr bûye. Ji ber bêkarî heyî û li hêla din xizanî heyî. Li gorî we çend parlamenter ji Qoserê derkeve? Ê wela yanî wêya me re tam nikare tiştkî qethî bibêje, teqeziyakê bike. Lê em bi hêvî ne wek her carê ji yanî herî kêm 70% reyê me derkeve ji me re bin yanî. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin. Peyamên te ji bo gelê Qoserê çi ye? Ê wala ez bi karê ziman dadikevim. Min do jî ez dibêm qey min nivîsî bû derza xwe de ez daxwaza min ge milet rayê xwe bidin xwe û bidin hêla edaletê. Me îro berê xwe da Qoserê, me got em dengê gelê Qoserê guhdarî bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Ser sira û ser çava hûn bi xêrê hatine. Hilbijandina me nî îsal kîjan a bi xêr bi Xwedê wê ya bike. Kîjan mesele baş be, qenc be, mesele çika wan, mifîeta wan li miletê me bibe, li îsanê me bibe, li welatê me bibe, Xwedê Teala îşale wê ya bike. Ah. Û Xwedê çêkir Rebbî. Belê, wek hûn jî zanin atmosfera hilbijartina îsal ne wek hilbijartinên din in. Hûn çi hêvî dikin? Wê guhertinek çêbe an na? Ê weleh waya waya Xwedê zane. Ew ya Xwedê zane. Îşale wê çêbibe. Îşale tiştê ku di dilê me re derbas dibe îşale wê çêbibe. A tiştê ku em dixwazin û tiştê em difikirin îşale wê wê ya çêbibe. Em di wê yanî em di wê qinyatê de ne îşale wê bibe. Gelê Qoserê çawa ye? Bendewariya wan çawa ye gelemperî? Min e yanî her kes her kes her e. Her kes şikan destê wan de ye. Mesele yanî îro mesele ew dibê ew ew dibê ew ew dibê ew yanî mere nika mere incax çikê xwe tenê be. Mesele zîro mesele me'limê zarokê xwe min mala xwe min ez ê xwe min. Ez ana kî bid kê her kes. Hema wexta ki miletê Qoserê cîkî wek mesele cîkî wek Qoserê ye û vê derê cîkî wek mesele Kurda ye û cîkî mesele wek Kurmanca ye gerek tek perçe derê. Gerek tek perçe derê. Îja her kes û şerefa xwe û namûsa xwe ye. Îro oya me re namûsa me re ye, oya me re şerefa me re ye. Îja weya her kes ji xwe re zane. Eh. Wek jin, peyamên te yên ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, peyamên te ji bo wan çi ye? Ê bi Xwedê ê min zarokê min yanî ê her ser sindoqê tune û hema ê giderin jî gerek dîqat bigirin, gerek lê miqate bin, gerek hayê wan ji wan hebe, gerek mesele Timî pir dîqat bigirin. Pir ênemnî yanî ana li bijandina însan pir pir ênemnî ye. Gerek yanî pir dîqat bigirin û pir li ser bisekin. Ah. Em spasiya xwe ji te re dikin. Van bimîn di xêr û xweşiyê de û emanetê Xwedê bin û Xwedê bi we re bi rebî û riya we vekirî be. Me berê xwe da kolanên Qoserê, me got em bizanibin dengê gelê Qoserê çawa ye. Hilbijartinek li pêşiya me heye wek hûn jî zanin 14 Gulanê. Bendewariya we, hêviyên we ji hilbijartina îsal çi ye? Wele em çawa bêjin em gelê Qoserê em ewilî silavê xwe ji gelê Qoserê ji hemû îzleyiciyar dişînin û silav û rêzê xwe em ji wan dişînin. Em ji gelê Qoserê em veya bêjin kes nema kare geçima xwe bike. Geçim nemaye, geçim saxlamîşbûn nemaye. Kes nema kare tişkî bibe ji merivê xwe re, kes nema kare tişkî bibe ji zarokê xwe re, mala xwe re, ji malbata xwe re. Geçim tiştek nemayî. Yanî em çawa em di zor durumê de ne. Em dixwazin ku pêşiya me me be û ev jî heye ê ku nexweş ji Qiziltepe û ji malbata giştî re ê ku nexweş be Xwedê Teala şifa xêrê bi wan de, Xwedê Teala derîkê mezin xêrê li wan veke înşela. Em veya dixwazin û em giş kurmanc in û em kurd in û em HDP'lî ne û em. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Yanî ez werê wir bêjim hilbijartina me partiya me bilî yanî HDP va li hindik mayî gi qapat bikin Yeşil Yol Partisi Sol Partisi vekirîne. Ê em bi xwe Kurd in, em Kurd hatin, em ê Kurd herin. Ê em ji kesekî natirsin, em ji bav û kala Kurd in. Oya me belî em ê ji kê re bidin û em ê li sindoqê xwe em ê lê miqate bin heta em karibin em Kurd heta em karibin em oyê xwe boş bernadin û ez vê dixwazim bêjim ji gelê Qoserê ez vê dixwazim bêjim netirsin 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 tu AK Partilî nexin hewşa xwe tu AK Partilî nexin dikana xwe tu MHP'liyê İyi Partiliyê jî nexin dikana xwe ya bere qez bişîn mala ya dî hûn ê ji çi bitirsin em ê ji çi bitirsin ya Divê îktîdar biguhere. Îktîdar wê bi rastî herê ama wê bisekine. Narê. Yanî ana erê em ê li sindoqê xwe miqate bin ama tu çiqasî miqate bî jî ana hûn dibînin li Yeşîl Sol Partî vedike kîjan bînaya vedike kîjan partiya xwe cihê xwe vedike tu dibînî gaz bîber gaziyê û mermiya davêjin. Ma kurmanciyê me yanî gelê me yê kurd gerek van tiştana ber çav bivînin. Vanê hefsiya li ber çav bivînin. Û ev ekonomiya em tê de bivînin ana dolar 22 21 bûyî çi? Ama wê tu dipirsî kêf kêfa me yî wê AK Partîlî were ew ser çavay mervê min e. Ya ne mervê min e ge mervê min bere partiya min de be. Ez vê ji hevalê xwe dibêjim, ez vê ji biraziyê xwe dibêjim, ez vê ji xalanê xwe dibêjim, ez vê ji mervê xwe dibêjim. Em giş yek in. Îro roja me ye. Ge îro em ne yek bin bera di xweşiyê de em hîç ne birê hev dû bin. Ez vêya dibêjim. Tu rabi li îro Em ê herin ser em ê herin ser sindoqê însanê me dibê wela ez newêrim her ser sindoqê bere zariyê min her ser sindoqê. Ya herê ya namûsa te yê ew oy. Ew oy namûsa te yê namûsa te. Ma mere însan sibo çi tê? Vê dunyê mere sibo heysiyet û şeref û namûsa xwe yê. Oya te jî namûsa xwe yê nefroş. Du kîlo miqarna yê were zê 10 kîlo miqarna ji te bidim te ya. Xwe nefroş xwe nefroş. Qewet bi ji te re. Li gorî we çend parlamenter ji Qoserê derkeve? Bi Xwedê gişê me yî. Ez wan rê bêjim. Bera qe ew baş zanibin gişê me yî. Yanî ew baş bû ki ez vê jî dixwazim bêjim Wecdî Qehreman tu ser serî ser çavê me rê tu baximsiz rabû ew oyî ji wê werî me rê. Ber tu wê baş zanibin mala te ava. Spasiya xweş. Spas xweş. Her hebin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe hilbijartin 23. Wek me got me berê xwe da kolanên Qoserê û me mîkrofona xwe dirêjê gelê Qoserê kir. Em dibînin ku atmosferek xurt li vir heye. Heya bernameyekê din bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş ji we re.